Destpêkê ez vê Remezanê li hemî Misirmana pîroz dikem, taybetî yê di Kurdistanê û hîvî dikem Remezana xêrê û bereketê û nemana vî vayrûsê yê xirab li nav me de dîma hêk bihêtin înşallah. Ez Diktor Hekar Zeynî Nihêlî taybetmendê nexweşiyên dev û didana. Em dê behsê parastina an jî saxlemiya dev û didana keyn di heyva Remezanê de. Wekî em dizanîn didan an jî dev û didan gelekî digiring in parastina wan an saxlemiya wan di her gavekê de. Ne îla di heyva Remezanê de. Bes em dê pitir behs keyn di heyva Remezanê de çunkî heyva Remezanê wekî em dizanîn fetreka dirêj xwarin nahête xwarin an jî piştî fitarê gelek xwarin tête xwarin heta wextê paşîvê. Ji ber hindê em dê behsê hindek xala keyn gelekê digiring in vê heyvê de em dê çawa dev û didanê xwe parêzîn. Ya geleka giring şiştin û veşiştina dev û didana. Çawa wekî her rojeka ya asayî em bêjîn piştî fitarê piştî xwarina ya ya fitarê divêtin dev û didan bêne şiştin bi firçe û mecîna. Yanî bi kêmatî rojê du cara heta sê cara. Piştî fitarê bi şevê berî nivistinê û piştî paşîvê. Ev e geleka zerûrî ye bête şiştin. Bes ya ji xira giringtir piştî paşîvê ye. Ji ber çi piştî paşîvê? Çunkî ji piştî paşîvê heta wextê fitarê nêzîkî 12 saeta heta 17 saeta 16 saeta her yanî dewletekê cida ye bes bi kêmatî bi kêmatî 12 heta 14 saeta deft mînî te xalî bê xwarin bê vexwarin bê ku avek an bêjîn saîlek çîte nav devî. Eve çi diketin? Eve welê diket ku def hişik bîtin. Wextê dev hişik bû, ew bakterya nav devî eva zerarmend dê pitir şêtin karê xwe ketin. Ji ber hindê em bêjîn gelek ya zerûrî ye piştî paşîvê dev didan bêne şiştin firçe û mecîna. Digel hindê de geleka zerûrî ye ezman bête şiştin. Hindek dê bêjin çawa ezmanî bişoyîn. Ew spiyatiyeke heye li ser ezmanî gelek firçeyê tên pişta wê ta ya taybet e bo paqijkirina ezmanî. Ew geleka zerûrî ye taybet di heyva Remezanê de bête şiştin. Ji ber çi? Çunkî em zanîn Yanî heyva Remezanê de wekî me gotî fetreka dirêj xwarin nahête xwarin. Vêca gelek bêhna ya devî an ya ya tirşiyatiya nav meîdê dizivirîte devî û bêhn ji devê mirovê têt. Bes êkî ji sebeba ew e ew xwarina dimînte ser ezmanî an mabeyna didana de ew bêhnê peyda diketin. Îden em dê çawa xwe ji wê bêhnê parêzîn? Em dê paqijkirinê, ewilîka paqijkirinê û piştî hingî hindek cûrê dixwarinê tên vêt em xwe jê dîr bikin. Bes em carê dê behsê şiştinê keyn, dê çawa paqij keyn. Me gotî ezman vê de paqijkirin û didan bi firçeyê bêne paqijkirin. Bes mabeynê didana pêdivî ye bi deziyê didana bête paqijkirin. Yanî çunkî hindek cara firçe nagihîte hemî erda. An em yanî gelek îhtîmamê nadeyn didanê piştê hema dê ji xwe vekeyn. Vê ca ya baştir ew e dezî bête bikar înan. Wextê dezî hate bikar înan dê didan hilî bîtin, bakteriya xwe lê nadetin, dê didanê paqij bîtin, wê gavê nahête rizîn û bêhna devî jî dê xweştir lê hêtin. Ev e nisbet şiştinê. Xîlalî rojiyê de wê fetra mirovê bi rojî eger xerxerek yan ave xeyek yan bêjîn em yanî hindek wesaîla bi kar bînîn bes da devê mirovê bimînî ter. Bo nimûne hindek xerxereyê di hazirê teyîn tu şê rojê carekê du cara li devê xwe werdey devê mirovî dê ter bît tifa mirovî dê pitir lêhêtin hêde nav devê mirovî de çunkî di xîlalê rojiyê de wekî ya melûm tif pitir hişik bîtin Dewrûberê yê didanê hişik bin, iltîhaba ya pêdiyê çêdibîtin, eva welê diketin ku hindek cara êşan peyda bîtin, hindek cara jî û bara pitirê jî bêhnê li peyda diketin. Em behs keyn em em çi bixwîn an çi nexwîn baştir e bo vê fetirê bo saxlemiya dev û didana. Ya baştir ew e piştî fitarê wekî ya melûm û wekî pêxemberî silavê Xwedê li ser bin îşaret pê day, keteka ya rutebê an ya qesbê em bixwîn ew geleka baş e çunkî Wekî ulema dibêjin nisbeka mezin ya florayd ya nav de û bo dev û didana jî baş e û bo leşî jî baş e. Û piştî hingî em mihawelê bikin hindî bişeyn ew xwarinêt yanî gelek bêjin tirşatî nav de an gelek nîm madê dixazî nav de evana kêm bikin. Wekî nîmoka û himziyata bi şêwekê giştî Piştî fitarê em vana geleka bi kar neyînîn çunkî ew tesîrê li didana diket an jî meşrûbatê gazî, pepsî û ev tiştê gaz nav de geleka bi kar neyînîn. Ya baştir ew e heger şerbetê yê sirûştî bin yê fêqî bin em va bixwîn bo dev û didana gelek baştir e. Û fetra ya ya xwarinê jî de piştî fitarê heta paşîvê wê fetrê hem yê eger fêqî û xezrawat bête xwarin bo dev û didana bi şêwekê giştî gelek baş e çunkî Dê welê ketin didan mînin paqij û dê madê yê tirşiyatî nav devî kêm ketin û dê saxlemtir bîtin. Ya. Melûm e em hemî li Remezanê gelek şirînahiya dixwîn an gelek şirînahiya bi kar tînin, gelek vê pisyarê dikin pa em li Remezanê da çi bikeyn. Ya baştir ew e şirînahiya kêm keyn. An jî eger em şirîniya bixwîn ya baştir ew e piştî her xwarineka ya tiştekê şirîn an yê nîsek xaseten çiklêta û nestela û tiştê wisa em mihawelê bikeyn biçîn didanê dixwe bişoyn bi firçe û mecîna da didanên me bimînin paqij. Ya melûm piştî paşîvê ev e gelek ya zirûrî ye. Em çi bixwîn da tesîrê li didanê me negetin. Dîsa em dê dubare keyn hindî ew şerbet û yê tabîî hebin, yê siruştî hebin em bixwîn bo dev û didana baştir e. Hindî tiştê ku şirînahî di nav de nebîtin dê baştir bîtin. Hem dê bo siheta me jî baş bîtin hem bo rojiyê jî dê baştir bîtin û piştî Paşî vê em didanê dixwe bişoyn bi firça û mecîna û wekî me me je pê kirî bi dezî. Eger êkê didanê wî êşat xîlalê rojiyê de û ya projiyê ew didanê wî êşiya. Wekî me amaje pê kirî divê seredana nûjdarê didana biketin. Nûjdarê didana wê gavê dê biryarê de ka ev didane dê pêdivî bi çareseriyê bît yanî dê çareserî bo hebîtin an dê înte ji derve. Yanî nana ji derve jî ew jî êkî ji çareseriya ye. Belkî wekî me pisyar kirî û amaje pê kirî Gelek zanayê ayînî dibêjin rojî pê nakevît eger xwe didanî bînine ji derve jî. Bes mercekê ku çi neçîte xwarê. Ema şirînqa bencê em bêjîn an jî ew bexa li dewrûberê didanî diketin rojî pê nakevîtin û geleka asayî ye didan bihête derve an çareserî bo bête kirin bes mercekê ku çi neçîte xwarê yan ew dî nebîtin. Bes eger meselen nûjdarê didana derman bû nivêsan ew dermane pêdivî bû projeyê du cara an sê cara bêne xwarin Ew ê gavê pêdiviye îstîşara nûjdarekê dî yê batinî biget ka çi wext bête xwarin an jî tişêtin şîna rojê de bi şevê bixotin piştî fitarê an jî piştî paşîvê. Wê gavê tişêtin îstîfadê jê biketin şîna rojê. Eger her divêt rojiya xwe nexotin yanî berdewam bî ser rojiya xwe ev e jî çareseriya bo hey du wecbê dermanan tişêtin bixotin piştî fitarê û piştî paşîvê. Hindek dibêjin po evê xidanê texma an meselen didan dibêjîn nînin an didanê yên destkirdin ew ew çi bikin. Baştir ew e ew jî wekî me amaje pê kirî her ew cûrê xwarinê bixwin bes piştî her wecbeka xwarinê didanê xwe bişûn an em bêjîn texma xwe bişûn û piştî hingî hebeka hey bikene di nav wê hebê de hem dê didan jî paqij bît hem dê pê dî jî bêneke bêne xwe det bes xîlalê rojiyê de geleka siruştî ye û wekî zana jî dibêjin zanayê ayînî dibêjin Îtiyadî eger didan devê mirovî de bin rojî pê nakevîtin. Bes ya fere û ya giring e xîlalî rojê de hindek xerxere bihêne bikar înan da devê mirovî her bimînîtin tar da bakteriya tesîrê lê neketin. Hindek cara hindek dibêjin diktor wextê em didanê dixwe şûyn xîn jê têtin ji pêdiya me têtin. Di xîlalî rojiyê de em çi bikin meselen eger xîn ji pêdiya me hat wekî ulema dibêjin çi tesîr bi rojiyê nakevîtin bes em dê çi keyn da xîn jê nehêtin wekî me amaje pê kirî em divêtin mustemir bişûyn û paqij dikeyn. Eger ew xîneya berdewam bû xîlalî çend roja û piştî şiştinê jî her ya berdewam bû ya baştir ew e seredana dixtorî bête kirin dixtorê didana da amojgarî û an jî çareseriyên yên taybet bo bêne kirin. Gelek vê pisyarê dikin bijin pa eger em projî bîn û em di çawa şeyin seredana nûjdarê didana kên. Evî babetî bawer bikin yanî gelekê zirûriye behs bête kirin. Nûjdarê didana wextê tedaxulê didana diketin rojî pê nakevît eger çi neçîte xwarê. Yanî her tedaxuleka ya nûjdarê didana digel devo didana Wekî zana dibêjin rojî pê nakevît eger çi neçîte xwarê. Digel hindê yanî ew şûlê tê de kirin nav devî bes mabeyna didana ye an jî nav devî an ser ezmanî ye an rex û dûrê pêdiyê ne. Yanî rojî pê nakevîtin wekî zanayê ayînî dibêjin û nisbet me wek nûjdarê didana em yanî xîlalî fetra Remezanê de hindî pişeyên şûlê yê bi zehmet û niştegerî û ew ê mazin eger nehêne kirin îşala rojî pê nakevîtin. Bes ya muhîm e Yanî em hemî van amûjgariya bi cih bînîn û eger pêdivî kir seredana nûjdarê didana bikîn. Çunkî nûjdarê didana dê bi diristahî çareserî û şîretê yê pêdivî dete me hemiya. Û Xwedê harîkar bî digel me hemiya û zor spasiya we dikem û hîvî dikem ji Rebbil Alemîn rojî nivêjê di me hemiya qebîl ketin û vê êşa giran ser me hemiya raketin û spas bo hewe.